Baş e, mamoste Xantûr jî bal kişande ser mijarê û pîroz. Rojekî ku dibe roja jina ser vî esasî hatiye binavkirin ama di biryarên Neteweyên Yekbûyî de behsa ev bûyerekî. Destpêkê de yanî em 8 Adarê li tevayî jinên Kurd, tevayî jinên cîhanê, tevayî gelê Mexmûrê bi taybetî jî xwendevanên li vê derê amade em pîroz dikin. Bêguman kêm zêde yanî wekî xwendevanên amadeyî yanî ders û waneyên ku hûn dibînin de yanî zanebûna we girêdayî 8 Adarê zanebûna dîrokçeya 8 Adarê bi destpêkirina meha Adarê re jî yanî em dikarî bêjin hem destpêkirina meha biharê hem jî di aliyê din de jî pîrozbahiyên weke 8 Adarê weke 21 Adarê Newrozê bi taybetî jî bi tacîdarkirina pîrozbahiya rojbûna Rêber Apo re mirov dikare bije encam dibe. Yani min xwest li vê derê çi bide diyarkirin bi destpêkirina yanî Newroz bi jinê re dest pê dike. Mirov li beramberî tekoşîn û berxwedana jine hîna jî em dibînin jin têne qetilkirin, têne kuştin, têne tacîz û tecawîzkirin. Mirov dikare bêje weke taybetî jî weke jinên Kurd, weke gelê Mexmûr, weke xwendevan û pêşerojên gelê Mexmûrê xwendevanên li vê derê amade em dikarîn li beramberî vê zihniyeta ku dibêjin tenê du roja tekoşînê bilind bikin, em ê hemû rojên xwe, hemû demê xwe, hemû wextê xwe bikin tekoşîn, bikin berxwedanî û li ser wê esasê bi taybetî jî li ser fikr û felsefeya Rêber Apo mirov dikare hê zêdetir tekoşînê bilind bike. Yek ji münasebeta yanî kombûna me li vê derê bîranîna 129 jinên ku hatine qetilkirin, 129 canên ku bi saxî hatine şewitandin. Yek jî mebesta me ew e em wan jinan bi rêzdarî û bi minetdarî bi bîr bênin. Yanî dixwazim hevokekê bi we re parve bikim. Li gorî lêkolînên ku di 2021 de ji aliyê Netewên Yekgirtiyên birîmên jin ve hatî kirin de daye diyarkirin ku yanî salane her sal 50,000 jin têne qetilkirin seranserî cîhanê. Dema ku mirov vêna parve wextê cuda bike yanî her saetek 5 jin 5 jin yanî herî kêm zêdetir têne qetilkirin. Yani her saetek, her çarekî jî her 12 deqa mirov dikare bêje jinekê tê qetilkirin. Yani dema em vê wextê ku niha li vê derê amade em semînera xwe didîn hûn li vê derê rûniştî niha li ciheke din, li welateke din, li erdnîgariyeke din, li herêmeke din jin têne qetilkirin û têne kuştin. Ev kuştin an jî ev şêwazê dirûndane bi çi awî be em nizanin. Yani hinekin bi kuştinên pir dirûnde têne encamkirin, hinek jî yani bi saxî têne şewitandin. Herî dawî belkî hevala dîtibe çawa li Afganistanê jinên saxî dest û pên wan hatine girêdan û têne şewitandin. Yani em dixwazin li vê derê çi bidî diyarkirin rastî jî li ser fikr û felsefeya Rêber Apo îro em xwe rêxistin dikin, îro em xwe perwerde dikin, hê zêdetir xwe rêxistinkirin, hê zêdetir xwe perwerdekirin li ser fikr û felsefeya Rêber Apo bêguman ancak em bi paradigmaya Rêber Apo dikarîn xwe ji vê faşîzma heyî xwe ji vê dagirkeriya ku di zihnê me de xwe daye avakirin em xwe biparêzin û em xwe bişon ji bona wêna jî yanî em dubare dibêjin em van çalakiyên xwe yên 8 Adarê bi taybetî bi banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em bilind bikin wê hê zêdetir encamgir be ji ber ku beriya ku Rêber Apo derbikeve me azadî çawa nas dikir, me azadî çi yanî fam dikir, belkî gelek ji me, belkî gelek ji jinan azadî di cil û berg de yanî nas dikir an jî azadî di derketina ji derve de an jî di girtina tiştekî ji bo xwe azadî fam dikir. Fakat niha Rêber Apo wisa kiriye ku em çi qasî asoya me fireh be em ew qas azad in. Em çi qasî zihniyeta xwe di veguhertinê re bidin derbaskirin em ew qasî azad in. Çima Rêber Apo ku ez di nava çar dîwara de me ama ez xwe azad hîs dikim. Eger hûn dixwazin min azad bikin, hûn xwe ji xwe re azadiyê bigerin, hûn xwe azad bikin ên ku girtî aslında hîn dîl girtî hûn in. Yani ev axaftina Rêber Apo tê çi maneyê divê em herekê ser bihêzin, ser bifikirin. Em rexmê ku em ji derve ne ama em weke kole an jî weke hizrê me girtî em jiyan dikin ser vê esasî mirov dikare hê zêdetir tekoşîna xwe, berxwedana xwe berfiretir bike. Tenê rêya çareseriyê paradigmaya netewa demokratîk e, ekolojîk û azadîxwaziya jinê ku ev paradigmaya jî azadîxwaziya jinê di nava xwe de digire ancak ser vê esasê em dikarin civakekî ehlaq û polîtîk bidin avakirin ser vê esasê dubare 8 Adarê li we tevan pîroz dikim di jiyana we û dersên we de jî serkeftinê dixwazim.